Dezgehên Rêgihandinê bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî Xucehiya Amûdê xêrhatina we tevda dikin di vê roja pîroz de, roja zayîna serwer û pêşengê Kurda Mele Mistefa Berezanî di çardê meha siya di sala 1930 li gundê Berzan li Kurdistana Iraqê. Ge ev roj bû rojek dîrokî di ciyana Kurda tevayî de. Em bi xêr hatin û bi silavin germ ji mêvanê me re û hevalê wî re li bajarê Amûdê kaniya Kurdayetiyê û rewşenbîran Mamoste Fêsel Yûsif hindamê. Kî jî ma munaqeşe dikir bi qadê Quwatê Sûriya Demokratî re. Meseleyê Emrîkana hinekî karê wan vir qedeha çûn rêvebiriya wan nû dest pê kir her wextî me gotiye em amade ne. Belkî yek bêje tenazûlat gelek ez dixwazim ez bibêjim danûstandinê ku me bi ware kirî heta niha gihayî ne din 300 rûpelî re ê ku me danûstandin hevdû re kirî. Her 300 her wextî wextê ku disekinî me berjewendê miletê Kurd bi eyn îtîbar dikir heger hûn bên proja me rokê ji roja di wextekî de wê derkevê dereca tiştê ku me qebûl kirî ji bo berjewendê miletê xwe. Lê tevlî wilo em dibêjin ji xwe danûstan heger ne xîlafat bana ne hewcê me danûstan bi hevdû re kiriba.